Xweş be jinên ezîz, silavên taybet ji bona wan dayikên ku li me temaşe dikin, wan dayikên ku ew bi xwe dîrok in, dayikên ku bi xwe çand in, dayikên ku bi xwe zarokê xwe li ser dîrok û çandekê diafirînin û mezin dikin. Silavên hezkirinê bêguman ji bona we. Dayikên ezîz, jinên delal, îro em li mala dayikekê ne û bi xwe li Dirbêsiyê rûdinê. Em ji dayika xwe nas bikin, kî ye, keça kê ye, ji kû derê ye? Jiyana wê çawa derbas dibû? Çawa zarokê xwe mezin kir? Bi çi temenî zewicî? Her wiha çi qeysê serkeftin di jiyana xwe de kiriye? Em ê bi hev re bêguman dayika xwe nas bikin. Dema te xweş bi yadê. Serçava ehl û sehlen. Tu çawa yî? Rewşa te çi ye? Baş elhemdullah hûn sax bin. Derdê me serê we sax be. Gelekî spas yadê. Yadê em te nas bikin navê te çi ye? Tu keçika kê ye? Navê min Fexriya Yûsif. Ji erdê Dirbêsiyê ji ewliya em li çêbûne em li vir çêbûne. Tu ji Dirbêsiyê bi xwe yî? Ez Dirbêsiyê bi xwe me. Tu ji mala kê yî? Ji ma jêr dibê mala Ehmedê Pîrê. Zilamê min berê mielimê derasa bû ana çê rehmetê. Rehma Xwedê lê be. Miriyê we bijî. Yanî mala zilamê te jêr dibêjin Ehmedê Pîrê ya mala bavê te. Na mala bavê te bi çi tên naskirin? Mala bavê min mala bavê min ji wan dibê mala Yûsif Ferho. Pênc birê min in, zarokê wan jî di nav wan de ne û em giş dost in û heval in. Mala bavê min jî xwanê ne. Elhemdulillah. Belê. Yanî yadê aneka te tu keçikek tenê yî û pênc birayê te ne ya na? Em du keçik in. Yek îsal heye meh û nîvek çû rehmetê. Rehma Xwedê lê be. Mala wê serê kehniyê bû ji ber malê xwe tiştê xwe celda lê xist çû rehmetê. Ez tenê mam keçik. Û biranê te li vir in ne li vir in? Birê min giş li vir in elhemdulillah pênc birê min in. Ew çi kar û xebatî dikin? Te got yanî hûn di nav vê hereketê de ne. Nav vê hereketê hinek ji wan bavê wan zilamê mezin e ew jî nav wan de karê wan dike. Evanî gem dibêjin Remedan Yûsif ew. Ew ji xwe re sewac in kar mar di ber deriyê xwe ji xwe re dikin xwe dieyşînin. Ê dina jî her kes li foksek wan heye û ji xwe re şixulî. Ê dinê jî ew jî karê hevdiyê dike ew jî ji xwe re karê dinê dike. Yanî di nava hevala de kar dikin lê karê reng reng. Na na va vaya nav karê hevala de ew ê dinê jî reng reng in bes du zariyê wan sê zariyê wan nav de in karê dikin. Karê dinê dikin. Û yek ji layokî wî jê va ev çend salî çika asayîşê de yî va serga Dirbêsiyê yî. Navî Îsmaîl Yûs Remedan. Belê. Yadê te got tu bi xwe ji Dirbêsiyê ne? Tu ne ji jêkî din ê yanî gundê we kîjan ê ye? Gundê me berê em ewliya çêbûn carek dî zû de zû de zû de bi zor tê bîra me dî şer çêbû. Şerê kê û kê bû? Şer wê çaxê ê wekî dinê bû. Em reviyan wê çaxê zilamê min jî wê çaxê dawetek çêbû di nav dawetê derbek berda çû li zilamekî ket. Ew hat kuştin te. Îja em reviyan çûn gundê Herba jêr digot Dede Evda. Em çûn wê dera çend salekî man. Zarok marokê min ê ewil çêbû va lawê min jî nav wan de yî. Jêr dibê hevalê Rêdûr navê Riyad. Nav wan de bû lawik çêbû Xwedê Teala birê we bihêl û stara Xwedê lê we ana bûyî zilam û bavê bavê zaroka bûyî. Ev keva heya niha navî karê partiyê dike. Belê. Û ew gund em li de evdal bûn. Gundê Herba bû. Belê. Yadê te got ana ka tu zilamê xwe merivê hev in ya çawa? Na. Zilamê min xursiyê ê me selaxî in. Ê te got zilamê te derb berda dawetê dû li yekî ket û hûn reviyan. Wê çaxê hûn zewicî bûn? Wê çax min nebiribû hûn ez zarok bûm. Pîreka wî hebû, ca min sax bû, bavê min sax bû û nisîb çêbû. Ez mezin bûm û rabûm min xwest û wî kir îşa. Erê. Emrê te çi qeyse bû wexta zewicî? Wele ez zarok bûm. Çi qeyse bû emrê te? Xwedê 15 nekiribû. Te 15 nekiribû. Yani ka 15 salî û yanî Û ew zilamê ez zilamê mezin bû emrê jinekê bihartibû. Te lê Jina wî hebû jî. Û te digot zarokê wî tune û sê zarokê wî jî hebû. Du keçik û lawikekî wî hebû. Ê çima te meselen te qebûl kir te here ser Ê hewiyê? Xwedê nesîb we rê çêbû qîza min. Gihaş kê min dixwest vedigerand. Ew wî vedigerand ê. Digot dergisiya min û dergisiya min got te dî gotinek me kurmancî heyî. Bê kiryarê xwe veşart eyb û erê. Min got wê navê min pêr derkeve emrê min ji Xwedê re ez ê bikim çêtir ki sibê xelqal bikim. Yanî wê çaxa hanê ez vê bêjim meselen bavê te, dayika te negotin tu biçûk e, hîn zarok e. Belê belê ca min û bavê min ca min ket alîkî got nek. Got nekim min got ya dê na. Her digê kê kî min dixwaze dibêje dergîstiya min. Ê wê jî. Êwe bihişta belkî bigota bigota aciz biba bes bigota. Ma ne nedihiş xel vedigerandin yanî vedigerandin. Bira biranê min jî zaro bûn hîn ez ji wan mestir im. Ha tu ji wan ji wan mestir î. Ez ji wan mestir im. Tu û xwişka xwe hûn ji wan mestir in. Em ji wan mestir in eh. Em ji wan mestir in. Yadê hebekî jî ez ji me re qala xwe bikim. Zemanê berê çawa bû, heyata berê 15 salê tu zewicî çawa bû? Erê wele heyata min wele ewliya ez çûm ez çav jinikê ketim ez aciz bûm rast bêjim. Bedêla ew aciz bi ez aciz bûm. Min got wek şê min hat serê min min got ez û vî tiştî bi sê zarokî wî û ba wan dikil ber me yanî wan sixurîne ez qeherîm wey. Wele ez qeherîm yadê ma ez çav bikim ez qeherîm. Îca wextê dihat hundir min digot wele tu ba zarokê xwe dike ez qeherim. Ê digot ma ka ez çav bikim ez ba wan nekim jî nabe ha ka ez çav bikim. Wî di ber dilê min dida yanî. Ez digot ne qeherê digot tu a biçûkê a hezkirina pir a delalî vana layê min in digot hezkirina pir li alî te yî tu çi xwe diqeherî ew xidamiya te dikin tu wek xatûna rûniştî. Zilam xwe xweysî karin mesela ciyê xwe xweş bikin. Çend gotinê xweş dilê dayika xweş. Benda min diket aqilê cahiliyê ji min digot qey birayê wek wî bû. Îja piştî zarokê me çêbûn û em li hevdû me nekir me ezab gelekî bû bihar ji te re rast bêjim. Heya îja ew veqetiya jinka biçûk a mezin got ez nema li cem wê dimînim. Îja me veqetand. Her kêm bû li halê xwe. Herek li hal. Wê çaxê çend zarokê te hebûn? Wê çaxê hew riya tenê hebû. Ê min ê mezin tenê hebû. Hûn veqetiyan. Neşt ez navîyê dimînim yanî. Ca wî jî hebû. Erê. Ana yanî hûn giştik di malekê de bûn. Ca wî û piranî belkî xweyî wan giştik. Birê wî tune. Birê wî xwa me ez û xwa xwe jintiyê hev bû. Xwa me malayê başqebûl pî min bû. Ew ji berî min zewicî bi gelekî yanî. Sê zarokê çêbû ê min pê re hîn zewicî. Erê e. Û rabû qey nisîb bû. Ji ew başqe bû lê wê mala wê jî pî ame bû wek yanî ez ser bêjim deriyê hewşê û ev e mala min. Ê wextê te'de de gaşt mê ew diqeherî. Erê. Digo min ji ser gotî ev tişt ne riya te yê te dî te çi kir bi serê xwe. Îja mal jêr digot çem çemê xabû çemê zirganê dihat. Ez çûm ber wî zergî şeytan min digot ji min digot her xwe tê wer kir ba ev êr her tê xelas bî. Caran digot nehile şeytê lawika kî me hêzê xwe çawa diçe ma wer kir. Yanî hiqoysî zehmet bû jiyan. Erê bi min zehmet bû. Ê jinikê e. Tu bik nekê 15 salî. Bi min zehmet bû. Yanî mersele eyalê wan e emrek pev li bihartinê. Helbet tê bi zarokê xwe bidû bistînî wê bidgo ebedê xwedê ev tişta nar serî. Lawikek min jî heye ez tekayî bikim. Dew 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 xwedê teala. Heya ana me pev derbas kir hîn jinik heyî jî û bavê zarokê min çê rehmetî sal ser wextê 15 sala bêtir bû çûye. Rehma Xwedê lê lê te be. Çend zarokê te hene? Hemdullah pênc lawikê min in û şeş keçik in. Maşallah Xwedê wan ji te re bihêle. Û ê hewya te? Wiha û hersî bûn. Hersî tenê ne? Zarok netanî ji xwe mêrik zewicî. Jêr nedima. Yanî bela sê zarok tenê anîbû zewicî. Ji bo hingî ruhê wan bi zarok e. Zemanê berê pir zarok jî tanî. Zaroka hez dikir san te digot qey pir dikirin hema digot bînin serê me hê û binê me hê bînin zaroka. Tu hûn xwedî dikin? Heylo. Na ye ma me ça xwedî ma şev şev li me diherimîn me zarokê xwe ser me li himêza xwe di xwedî dikirin wan yanî. Û te kar dikir karê wekî din? Erê karê xwe me mala xwe dikir. Na ez ji xêrî ê malê pûş wan tiştê wilo. Ez çûm pûş ez çûm xirnûbê em diçûn kerenga em diçûn pincar me tu dernedişt. Me dikir. Û karê bi heq jî heba piştî mir û pêvî jî ez diçûm. Min zarokê xwe dieyşand. Kesî bi tune. Wê çaxê zarokê te ne mezin bûn? Zarok hûrik bûn wê çaxê. Hûrik bûn. Yanî berî 15 sal e. Lawkê te. Ê mezin baş bû. Ê mezin baş bû. Û zilamê vê ya baş bû. Yanî kar mar ji wan dihat. Erê. Bes ê dinê Ê dinê biçûk bû. Te çi qey zehmetî di heyata xwe de yanî hem tu zarok zewicî. Heyatî heyatî heyata min berê berê ez te rast bêjim. Min ji ahlê xwe re nedigot, min kul ji ca xwe re çê nedikirin, ji bavê xwe re çê nedikirin, ji birayê xwe re çê nedikir. Min ji porê serê xwe bêtir dît. Ezab. Ne ji destê mêrika. Ji destê malê. Xwedê carkê li min civiyan li min xistin. Pêxember tirîniya vana layê min tirîniya min anî. Avêtin erdê li min xistin. El gund bû. Wê çaxê te ji malbatê çima te nedigot? Çima te ji bavê xwe û ca xwe? Min digot ca min biqeherî û min ca min hiqwa ji min digot neke ev ne riya te yî. Û min pê peyva ca xwe bavê xwe kir û min taliyê kir. Biranê min jî biçûk bû. Tê mezin bana û nedihiştin. Erê. Ji te rast bêjim. Erê. Îca hedê bina anek ka dizane hebkî a te çîroka te piçkî dijber hat. Zemanê berê wan keçik xesb dikir ku biçûk bizewice. Ê te te yanî Na wele min xesb nekirin. Na wele qîza min çend heba min dixwest diçû di mir xera dikir û min got ez cem ca xwe sekinim ber bavê xwe nego. Min got ya dê naletê şeytên bînê nisîbê min ev mêrik e tiyê xwa min e. Min jê re digot xalo, nabê xalo bi nezera ne baş li min e. Erê. Gelek kes hewlo hebûn yanî meselen zilam bi temenê xwe bi gelkî ji wan mestir bû hîn zarok bûn wek mersel digot xalo apo piştî wê wan dixwestin. Erê wele nisîb qîza nisîb Nisîb Carna me rojî bi destê xwe dikir. Min digot min bi destê xwe anî serê xwe. Carna ez diçûm kerenga çolî Digiriyam, digiriyam qasî her kerengê min radikirim heqwa hêsir dibarand. Min digot tunebûn li alîkî û min got feqîrî bine xwe hêlekî. Mara bavê xwe min ezaz min kerem ro. Me hê belkî du bedilçek min li xwe dikirin. Û ez ne yanî mara bavê min ne feqîr bû. Çir min serê xwe werê kir. Ez çiqas şeytên re diqeyidîm nediqeyidîm ez dihatim Ez bê malê ez xwe berdim. Bû du zarokê min jî. Ku ez êja xwe berdim. Ebed werê zikar min qedîm. Qehr û Çima te hemiland? Ji bo zarokê xwe her du zarok. Ê ma ne şaş bû. Bera du zarok bana û heyatek xweş ba. Wallah law ji bo her du lawka. Xwedê bi Xwedê min heya ser van her du zaroka ji porê serê xwe bêtir. Got gunan û piştî wê çêbû û çêbû. Bû kortka kerenga jî. Cîcabine yadê aneka ez vê yekê bêjim. Wexta wek min got zarokek di do bin û jiyanek xweş be û ne 11 zarok. Wê çaxê bine wek aneka berdam bûyê henekok yanî wek mere. Berê ev tişt eyb bû. Berê mersele min digot ça ez li ber hevala xwe ez xwe berdim sibê ji mir bê hê tu baş ba tê cem mêrê xwe bayê. Yanî civak jî rehm nedikir. Erê yanî min digot ka ez çilo xwe berdim û ja xelkê ji min re bêjin hey tu baş ba tê li cem mêrê xwe bimayî. Rast e yanî di nava civakê ev yeka hanê jî hebû civak bi xwe rehm li wê jinê nedikirin. Erê digot rehm rehm li jinê nedikir digotin biqedînin we bi serê xwe kiriyê ji xwe re bibin serî û ne pîrek in xelas du zarokê we hin ne eyb e ji we re wê her mêrkî di bikin ewlo. Gelek dayik hebûn li ser zarokê xwe rûniştin. Yanî Zilamê wan dimir ser rûniştin. Yanî yanî ez vê yekê bêjim dayik hedefa wê ne her dîsa bizewice. Heyatek xweş bide xwe, bide van zaroka. Erê carna wellah te dît çû cem eyalê xwe carna deh ro 15 ro nedihat malê. Nedihat malê. Mesrûfa malê her wekî din. Na mesrûfa malê diqedima. Dida. Dikarim wextêk dihat berê wek berê mûnet datanîn, tişt datanîn, ê taştê baş qe ê salê baş qe mersele yanî ma berê digotin a sûk mê herin çeka bikirin. Ez ji min û zarokê min re çek dikirîn. Hûn diçûn ya wî tanî û danî? Na ca xwe bi xwe re dibir. Yanî hûn nediçûn? Na. Carekê tenê ez bi xwe re birim. û hewz birim. Ê xelkê gel wî bine xelkê lê dinerî. Ez pêr diçûm digo qîza wî. Ji te rast qebûl nedikir. Ew diqeherî ji rokê jêr go qey çi xwazgînê min çûn ji wî xwestin û ji tiyê min. Ez dawetekê de me zarokê min du zarokê min hene. Li gund dawet çêbû ê ereba bû em çûn dawetê. Çû ji tiyê min go wele ev keçika we dilê me û mervantiya we heye. Tiyê min dikene dibê wele pîreka birê min ê. Na yaxî tu şaş î. Te ri jêr dibêjî. Dibê ebo riyad bira ev çî te yî dibê wele pîreka min ê. Ê dibê de Xwedê miradê we bike ser xêrê wî şer. Haciz nebû wê çaxê? Ê jêr negotin. Piştî îja tiyê min jêr got. Got xwezginî pîreka te hatibû. Ya çi aciz dibî jî. Ê îja aciz bû. Îja ji Ê wê bira çaxê. çûka neynin. A ji wê çaxê nema min dibir daweta kê min dibir piştî hebkê ez jî mezin bûm îja diçûm. Erê. Ez diçûm. Yanî zilam heta di vê nuqteyê de nahêle. Erê. Xwedê heya sikrata talî lê dixin çavê wan me re dibê hûn mêra hûn ê bikin ya hûn nakin. Ya mêra nakin nema bi kêrî mêra te. Çi feyda mêra heye? Wele nema çû. Yanî heyatek ku vî şiklî derbas be. Erê wele heyatek bes bine ji mir baş bû ha. Vana layê min û tu qîza min î. Xwedê di gol erdê rûnenê wer ser çavê min rûnî. Heya Yanî însan gişti ku do başiya wan nebaşiya wan heye. Însan gişti ku do ye. Bes çawa yanî wek niha digo emrê biçûk wek dilxerabûn pêr hebû ewilî qedra ewilî. Erê. Ê tu bike neke jê biçûktir e. Îja wek neanabûm jî eyb me re bêjim Xwedê zirgirtim digo bira xelkê digo bira derkeb zer me em ji xwe re wê binarin. Na ma pîr bûm çû qîza min. Na na çavê Xwedê li te be wela tu xweşik e. Çû çû. Îja Keçikê te wek te xweşikin yadê. Wele keçikê min jî xweşikin yadê. Dora te ne li ku ne? Xwedê du keçikê min yek li Nemsayê û yek li Almanya û yek li Hesekê û yek feqîra mala wan xerab bû xwedê çika serê kehniyê ya wan di kona de ne. Li Hesekê di kona de ne. Erê bi Xwedê te dît bê çika reş û kehnî de çi di wan kona de ne. Erê. Û yek jî e Reşokanî e û yek jî li Tirkî. Yek li Bakur. Ê bi te re diştexilên çawa yî? Xortê te nêzîkî te ne nêzîkî te ne? Xortê min di du tenê ne nêzîkî min e. Ji bo min xwe kuştin bigirî. Li ku ne? Ya her du jî li Tirkî. Û her siyê din li vê dera nêzîkî te ne? Li vir. Ter diştexile, carê sefra te tîne. Erê vay evê di hundir dê ve pîreka wî ez ketim wê mihranî danî heyar ya îro. Wele Xwedê çekê min vana layê min in serê min dikeve wek zaroka datînî û dişo xizmeta min zêdeyî qîzê min ji mir kirine. Heya ana jî ha. Xwarina min çê dike û tîne li ber min datîne. Hîn bi destê xwe nedayî karekê dest tu neviya û nik jî bi zor do min tê. Nişka de ez paldayîm û min nedî celta nivîsî. Çawa wilo çêbû? Berî hebkî ji xwe te ji min re qal kir. Berî Qîza min Xwedê ne ez xeyîdî min ne kesî min qeherandî ne vir di ne wê di. Em çûn mala layê min î mezin em saet deh vegeriyan ez û wê. Em vegeriyan ew hat vê oda xwe ez jî ketim vê hundir. Ez çûm ser cihê xwe ez hebkê rûniştim. Dîk azan da a nizan ne îş nîvê şevê yî nizan ne î sibê yî. Ez hatim ji derve ez hebkê sekinî min ser xwe meşiya tiştek min dora min tune bû. Hîn wê çaxê tiştek min tune bû. Dengê lawkê wî biçûk hat lawkê wî biçûk giriya min dî dengê wê hat. Tepand nizan pêr peyvî nizan çi jêr got. Min got xwedî ne ewliya sibê yî ve nîvê şevê yî dîk azan. Ez hatim dîs ez ketim nav cihê xwe. Ser kêleka wilo ser a rastê min xwe dirêj kir pal da. Pir hindik ez çi diqewir çûmê. Sibê li dor saet heft bibû e. Min bavê bûka xwe ev di hundir de yî. Min got lawo min got niza alîkî min pûç ez nikar rabim. Çim be min hatî. Kimek ne destê min radibû ne canê min û serê min dike biteq. Ku qey tu ser raketî. Were ji min re got. Law kêm zilamê wê ji çûbû ser çavê xwe dişişt. Hat min got Umer ya got wela destê min bilind nabe Quran. Miza çir. Got ya dê qey tu ser raketî. Ew jî were wî jî were. Birê min berf paqij dikir. Min got birê min got miza çir îro destê min ne destê min ne nigê min jî li dû min nayê. Çir wa bûyî. Got xwe min got tişt ney. Aneka ez ê herim ez ê lawik çû ser şixulê xwe. Got ez ê herim Emer bişînim bira te virê textor bide. Erê. Wele pîreka xwe sexîr got tu çekê lê ke ez ê bim textor. Çekê min li min kir çûm ser textor. Textor dexta min girt got 20. Wele hûn qîzê min ev jî layê min in li zaqak li vir min xist, derziyek li min xist ku fewran hûn ê bibin Qamişlo. Ne got ya celta ya tiştekî ya pir diya wê de. Û heya min kirine seyarê dinya û ya lê min dî. Ez nikarim nigê xwe bilind kim têkem seyarê. Em birin, em birin qey nabê te dî ku sûretê serê bigirin, sûretê serê min girtin. Qey ji wan divê divê wele lê xistî bes baş zeft nekirî. Lê xistî bes zeft nekirî. Çika xwîn hema hindika ketî ser me jî. Û berî wê jî carek di lê xistî bi xwe nehsiyayî. Xwedê av vê hawiya me pê derxist qîza. Selametiya xêrê bî inşallah. Anê ka çawa bûyî distê te wilo meşa te baş bûye? Hepkî nigê min were bi erdê re dibim. Hepkî bi zorê yanî. Erê. Kursiya rehmetiya xwe em ji mir şandine li ser rûdinê. Erê. Xwedê ew min hildînin datînin çekê min dişo. İnşallah selametiya xêrê bî ya dê û saeta wan jî xweş bî yanî wexta. Gelekî tehm mir dîtin. Erê yanî wexta mero zarokê xwe bi vî şiklê hanê mezin bike. Zarokên baş in. Û rastî van zaroka qîzê camêra werin ekîd yanî her Qîza camêra yî û hezar rehmet dê û bavê hazira û li ê wê jî bê. Belê. Yanê tu bixwaz tiştekî din ji me re bêje kerem bik. Wek çi bêjim ji we re hema. Tu tiştekî ji me re bixwazî bêj bêj. Ê bira kaç. Ev wextê çika me min ji wer got. Erê. Û heyata me ewlê em feqîr bû. Erê. Me feqîrî derbas kir hemdullah zarokê min li me gihiştin hemdullah halê me baş bû. Di qedî hemdullah em ne ne derwêz ne nandar û ne çîkin em werîn. Erê. Em ne deyndar û ne nandar in em werin. Hemdullah şikir. Gelekî spas. Saeta te xweş bî ya dê. Te xweştir û serê xwe ji we qebûl û ser çavê min hatine ji wir heya vêr û çi pirsê jî dixwazin ez sekinîm ji we. Saeta te xweş bî ya dê. Gelekî spas. Sax bê camnî. Bînerên hêja me li dayika xwe jî guhdarî kir, ji me re gotinên pir xweş anî ser ziman, her wiha jiyana xwe bi rengekî gelekî xweş jî ji me re parve kir, her wiha me ew rûkeniya dayika xwe jî dît. Bi vî kenê xwe xweş bê guman dilşadiyeke pir mezin xist dilê me de. Em ji bona we jî dibêjin bi xatirê we.